یەکیتیا خوێندەڤان و جوانن دەموقراتی کوردستانی ڕۆژاوا سەردانا ڕێخستنێن دومیز ڕۆژ دەستگەها ماڵباتên شەهیدان دهۆک yên pedekesê lê domîz û dihokê kir salnameya Kurdî diyarî wan kir. Şandeke hevbeş ya xwecehiyên dihok, domîz, warsîtî, faydê, zaxo yên yekîtiya xwendevan û ciwanên demokratî Kurdistanê Rojava. Serdana ofîs û baregehên rêxistinên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li her yek jê li domîz kir û salnameya nû ya 2721 Kurdî, 2021 Zayînî wekû diyarî pêşkêşî rêxistinên domîz roj dezgeha malbatên şehîdên Kurdistan Sûriya û yên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya kir. Pêviya serkeftinê di xizmeta gelê Kurd re ji wan re xwest. Herwiha şanda yekîtiya xwendevan û ciwanên demokratî Kurdistanê Rojava serdana rêxistina dihokê ya pedekesê kir û salnameya Kurdî ya nû diyarî wê kir.